Cartê ji caran yek nizane wê kêliyê kîja peyvê bike gwîzan û pê êşa dilê xwe derbike. Deng û his jê hilnayê weke bîrekê kor û kûş, wek rêyekê zirav û dûr diçe. Kêlî lê werdigere salê û peyvek tê ku hîn tu ferheng hayî jê nînin bibêje. Çav lê sor û giryan, ziman lê lal û giran dibile.